Wezareta Derve ya Amerîka ji Rûdawê re got, ew dixwazin welatiyên xwe yên li kampên Rojavayê Kurdistanê ne vegerînin Amerîka. Berdevkê Wezareta Derve Matthew Miller ji berpirsê ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurde re got, ew li ser wê yekê kar dikin ku welatiyên xwe ji kampên bakurê Rojhilatê Sûriyê vegerînin. Her wiha got, çareseriya herî baş ji bo nehiştina pirsgirêkên emnî li wê navçeyê birina wan girtiyan e. Matthew Miller ji welatên din yên cîhanê jî xwest ku welatiyên xwe vegerînin û wan tevlî civakê bikin. Her wiha xwest kesên ku di nava DAIŞ'ê de sûc kirine jî di demeke guncaw de û li gorî yasayên mafên mirovan ew girtiyên DAIŞ'ê bêne mehkemekirin. Di kampên Rojavayê Kurdistanê de zêdetirî 60,000 kes hene ku beşek ji wan malbatên çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî ne. Belê em kar dikin ji bo vegerandina wan malbatan. Vegerandina malbat û welatiyên biyanî ji bo welatên wan, take çareseriya dûrdirêj a bo rewşa mirovî û ewlekariyê li bakurê rojhelatê Sûriya. Em welatên din yên cîhanê jî han didin ku welatiyên xwe vegerînin, têkelî civakê bikin. Her dema guncayî be, ew welatî bên dadgehkirin, yên ku li navendên girtinê û kempên awereyên bakurê rojhelatê Sûriyeyê bûn. Bi awayekî ku li gel pabendiya nû yasayên navdewletî yên di warê mafên mirov û yasa koçberên navdewletî de wekhev be. Min zanyariyên zêdetir li ser hejmara diyarkirî ya welatiyên Emrîkî li wê derê nîne. Hikûmeta Sûriyê her kîloyek pembû bi 10,000 lêreyan wê bikire. Serokwezîrê Sûriyê Husên Ernûs îro daxwaza Komîteya Aborî ya Sûriyê di derbarê destnîşankirina nirxê pembû de erê kir, ew jî min got 10,000 lêreyên Sûrî ji bo her kîloyekê ye. Hikûmeta Sûriyê dibêje armanca wan ew e ku aramî di berhemên çandiniyê de çêbibe û cotkar dest ji berhem anîna çandiniyê bernedin. Hikûmeta Sûriyê dibêje ew ê piştgiriya karta çandiniyê bikin.